Li Herêma Kurdistanê 15 rewşên nû yên nexweşiya koronayê hatine ragihandin. Li Sûriyê jî li deverên dibin kontrola rejima Sûriyê de. 4 rewşên nexweşiyê bi koronayê serbarî rewşeke janîjdezdanê hatine tomarkirin. Jêderna xwecehî jî behsa rewşeka pêketinê li bajarê Hesekê Rojavayê Kurdistanê dikin. Wezareta Tendurustiya Herêma Kurdistanê roja yekşemê 29 Adarê 15 rewşên nû yên nexweşiyê bi vîrusa koronayê ragihandin. Got ku 3 rewşên pêketinê li Hewlêrê دو جوان نخوشان بیانی بون. سرباری 12 روشن نو li Slêmaniyê jî li dawiya êvarê de hatine tomarkirin. Li gorî daxuyaniya Wezareta Tendurustiya Herêma Kurdistanê her sê nexweş 54, 35, 34 salî bûn. Di do jê nexweşan biyanîne yê sîyem jî welatiyekî Herêma Kurdistanê ye ji Brîtanyayê hatiye. Li gorî Tendurustiya Herêma Kurdistanê her 12 rewşên Slêmaniyê jî 8 ciwan jin bûn, 6 din mêrin. Di encamê de hejmara giştiya hilgirên koronayê li Herêma Kurdistanê gihişte 140 kesî, bêhtir ji 55 kesan rizgar bûne. Du rew jî beriyan ha jiyana xwe ji dest dane. Girêdayî Rojavayê Kurdistanê jî ajansa Stîp li ser zarê hejmarek çalakvan Kurd û hin rûpelên ser bi Hesedê ve belav kir. Rewşeke pêketinê bê vîrusa koronayê li bajarê Hesekê hatiye tomarkirin. Lê ta dawiya şeva yekşemê Hesedê bi fermî ew yek ranegihandiye. Girêdayî heman babetê rêveberiya PYD di heman rojê de ragihand. Her termê welatiyên Rojavayê Kurdistanê ku li derveyî Rojavayê Kurdistanê derbas bibe, divê li nêzî dergehên sînorî yên ku tê re derbas bibe were bixakspartin. Nabe derbasî nava bajar û deverên Rojavayê Kurdistanê bibe. Lê Sûriyê jî piştî demeke dirêj ji veşartina belavbûna nexweşiya vîrusa koronayê li hemî deverên Sûriyê di nav de yên jêr kontrola rejimê, Wezareta Tendurustiyê Rejima Sûriyê pêketina 4 rewşên nû bi vîrusa koronayê li Sûriyê roja yekşemê êvarê ragihand. Hejmara hilgiran gihişte 9 rewşan. Yek rewşa janîjdezdanê jî hate ragihandin. Di encam de bûne 2 rewşên janîjdestanê. Tendurustiya rejimê di vê derbarê de eşkere kir ku jineke Sûrî demakuj nexweşxaneyê re bilezgînî hate veguestin. Yekser jiyana xwe ji dest da. Piştî piştgirînê diyar bû ku ew jin hilgira koronayê bû. Lêya balkêş ew e ku ev jin nexweşiya wê bi koronayê nehatibû ragihandin. Li aliyekî din jî wekû rêkar ji bo rêgiriyê li belavbûna koronayê, rejima Sûriyê qedexekirina çûnûhatinê li hemî deverên Sûriyê yên dibin kontrola xwe de ji êvara sêşema bê ta 16 Nîsanê ragihandiye. Rewangeha Sûriya mafê mirovan jî di vê derbarê de eşkere kir ku li deverên li jêr kontrola rejimê de li 7 parêzgehan li Şam, Heleb, Latqî, Tartûs, Hims, Hema û Derayê hejmara kesên ketine di karantiyê de gihiştiya 206 kesî. Amaje kir ku rejim bi rola xwe wekû pêwîst di parastina welatiyan de û diyarkirina rastiyan ranabe. Metirsî heye hejmara nexweşên niha di karantiyê de gelekî mezintir be. Lê rejim wê yekê eşkera nake. Alî Omar